Bir an önce Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğü, umut hakkı ve özgür yaşa ve çalışma koşullarının oluşturulması gerektiğini tüm kamuoyunca ısrar edilmektedir. Diğer yanda hızlı bir şekilde cezaevlerinde tutulan yoldaşlarımızın bir an önce demokrasi mücadelesine, barış mücadelesi kervanına katılması sürecinin hızlı bir şekilde gerçekleşmesi gerekiyor. Bi destana Kawayê Hesinkar ji bo gelê Kurd Newroz tenê hatina baharê, mizgîniya baharê nîne û heman demê de hemberî zilmê, hemberî zordestiyê serîrakirine, tekoşîne, berxwedan e. Di dîroka Kurdistanê de him dîroka mîtolojiyê, him dîroka olê, him dîroka neteweyê de gelê Kurd her tim hemberî zordestiyê ber xwe daye, çong daneniye û her wiha Kawayê Hesinkar dema ku hemberî Dehaqê zalim ber xwe da, ew önlika pêşbirî xwe ya ku hesinkarî dixiste ala raperîn û serhildanê. Biraz perişan.